ji xelkê wenê ez deng bêjim. Kes nizane ez derdê dilê xwe dibêjim. Li ber vê evînê kin û dirêjim. Di demên kevnar de xerîbekî serxweşim. Nû hatime va deran, şîrê kewr û boz dimêjim. Awazim li ser lêvan, dihewînim cîwanên nezan. Di paşila evînê da him bînim, him jî jiyan. Bilbilê qefesa me dinalim, carek mêzeke neçarim. Belengazim, rû arim, teyrekî bêbaskim li zozanan digerim. Li quntara qereçdaxê, gulîlkê bêbiryarim. Were bibe xwediyê vî dilî, bixemile rûyê xêrnelî. Ava bike çavên bikirî, dest bide vî bêxwedî.